bê zor spas. Roja we hemû jî bi kêf û xweşî bê û geşbînî bê. Diya Şêro ew jî ji Şamê li programê Rojbaş dişopînê. Rojbaş ji bo te jî. Her wiha Xunev Mihemed dubare jî dişînê zor spas ji bo te. Semyan Resûl silav û rêz ji bo te jî. Niha nizanim eger mêvanê me yê amade bê em programê xwe îro pê re berdewam bikin. Belê temaşevanên hêjan bi hêvî ne ku hûn jî me re beşdar bin wekî me pê amaje kirî û re hûn dikarin guhdariya me bikin li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê jî wekû Radyo Rêbaz FM ser pêla 102.3. Her wiha niha piştî programê Rojbaş em dawî bênin programê Health Life ew ê were ji were pêşkêşkirin ji aliyê hevkara me Edlîn Qasim ew ê were pêşkêşkirin bi awayekî zindî demjimêr 12 nîro her şemî ew ê were be bi mijareka tenduristî yeka nû her wiha bi mêvandariya pizîşkekê pispor hûn jî dikarin pê re beşdar bin. Em ê careka dî jî vegerên komîtê we ta mêvanê me amade be. Ebû Ednan El Melik dibêje rojbaş, Zozan Bedirxan dibêje rojbaş. Zor spas ji bo te jî Zozana Delalî ku tu jî rojane bi me re beşdarî biriya komîntê te yê xweş. Harûn dibêje silav û rêz, silav û rêz ji bo te jî. Can Dêwanî Dêwanî dibêje rojbaş, rojbaş ji bo te û ji bo hemû kesên ku bi me re beşdar in bi va komîntê yê xweş. Belê temaşevanên hêja careke dî jî wekî me pê amaje kirî me dubare kin îro mêvanê programê Rojbaş çalakvanê siyasî Fethullah Ehmed e ji bajarê Dêrkê her wiha ew jî yek e ji revinda Kurdî ye li Almanyayê niha neştecî bûye ew jî mêvanê programê Rojbaş e. Rojbaş birêz eger tu dengê min dikê? Ez dengê te dikim bes sûret tune ye. Ez deng dikim kak. Belê mişkile nîne. Mamoste em te dibînin lê tu niha nikarî me bînê lê dikarî bi awayekî rikordkirî careka dî vê programê bişopînî da her wiha hemû temaşevan hêja. Birêz em dixwazin rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê li revinda Kurdî em nas bikin. Rewşa wa ya rojane çawa ye? Rewşa rewenda Kurd li Ewropa bi giştî ne baştir e ji rewşa tevgera me ya siyasî. Penaberên me jî tarûmar in, piraniya me yê nû hatîn ew in çalakvan, çalakvanê Kurd ê li vê dê ku karin karna bikin. Lê mixabin ew jî ne di wî estê baş de ne. Belê. Mamoste jimareya va penabere çend e li revinda Kurdî li Ewropa bi giştî, li Amerîka, li hemû yan jî hemû welatên Ewropî jimareya wa çend e teqrîben? Jimar serjimêreka wilo dirist rastane li cem tune ye lê hejmar gelkî bilind bûye di va 4-5 salê dawî de bilexes piştî penaberê Sûrî, Kurdê Sûrî yê Rojava hatine vê dirê Ez dikarim bêjim li Almanya tenê bi zêdetirî 200,000 ji rewenda Kurda Sûrî tenê li Ewropa çêbûye. Yanî komplêt Kurdê li Ewropa dijîn zêdetirî milyonek, milyon û nîvekî tê hene. Belê. Ev jimareya piranî ku li niha niştecî bûne li welatên Ewropî bi giştî rastî çi zehmetiyan bêhtir? Rastî çi zehmetiya tên bêhtir? Piraniya me rastî zehmetiya maf tê ya heqê wergirtina li cûa siyasî em dêjinê de piranî vê zehmetiyê a di duê zehmetiya zanîna ziman yanî zimanê elmanî ji her kesekî re gerek e ev jî zehmetiya di dua ye ya sisê neserheviya malbata te dimêzênê malbatek yek li Li Rojhilatê Elmanya êdî Rojavayê Elmanya ye. Yanî piraniya rewendê ne malbatê ne li cem hev e. Belê. Yanî ev jî hinek mişkile ne. Belê. Hin zehmetî dî jî hene ku rastî wa zehmetiya tên lê tenê ev in. Ne zehmetî tu bêjî nebêjî ê penaber dibêjin kevirê giran baş e cihê xwe de. Yê ku cihê xwe derket Rûmeta xwe hebkî winda dikê. Yanî ê ê penaber heme tim li vê dê kêm e, di aliyê kêmê de ye û yanî teqrîben bêrûmetî dijî. Belê. Hikûmet alîkarî ji we re pêşkêş nakin ji wa penaberan re? Hikûmet çi alîkariya dikare bi rastî pêşkêş dike bilexes di aliyê xwendinê de. Yanî rêya xwendinê ji her kesî re vekiriye ê ku bikarî û kêr bê bixwînê. Û tişta giring li cem me herî her ev e. Yanî yek bikevê, yek bikaribê şehadeka xwe ya Almanî an yeka Ewropî hilgirê wê gilkî baş bê. Belê. Birêz çi sedemê giring hene ku ev jimareya piranî ji van xelka berê xwe dane revenda Kurdî li welatê Ewropî neştecî bûne? Çi sedem hene tevî ku gelek bajarên li Rojavayê Kurdistanê rastî ti şer û pevçûnan nehatine lê jimareyeka piranî berê xwe dane revenda Kurdî? Sedemê giring çi ne? Sedemê herî giring nebawerî weke bêjin edem sîqa bi pêşerojê û nearamiya heyî û û piraniya me jî digerin li tiştê baş bi taba kêm. Yanî li vê dê jiyan baştir e ji wê dê, kehrebe li vê dê heye li wê dê tune ye, av li vê dê mutewefir e li wir tune ye, îmkaniya danheva pera li vê dê ji wê dê bêhtir e. Ve ev sedemê ha bêhtirî yê bêhtir ne xelk hemû ji ber cengê bazaya ji ber herbê bazaya û sedema esas ya dîtir ji ber xwendina zaroka. Yanî piraniya xelkê penaber bûne ji bona zarokê xwe weke ku divin bidine xwendin. Yanî ê niha mayîn di wê dê em dibînin kes nikare zarokê xwe weke ku divê weke ku dixwazê Wa bidê xwendin an xwedî bikê. Yanî zarokê me li hundir de mixabin ji distê me derdiketin. Belê. Tu dibînê gelek kesên berê xwe dana wê dê ji ber xwendinê jî kesên xwedî bawername di zankoya de ev jî sedemek biha ye ku xelkê berê xwe daye wê derê. Taybet kesên ciwan, nifşên ciwan. Belê belê. Niha çînek baş heye Ji xortê me, ji xwendevanê me zankoyê Elmanî de, zankoyê Swêsrî de, Nemsawî de, li Ewropa hemûçkî di zankoa de dixwînin û pêşeroja wa wê ronî bê û ev wêneyê reşê li ser Kurda em hêvî dikin ku pêşeroj pêşeroja wa ronîtir bê. Belê. Birêz Emîn Hawerin ji aliyê netewî ve çi çalakî hene ku revenda Kurdî pê dirabin, çi çalakiyê giring hene li wê derê dimênin wa li wê derê pêşkêş dikin wa çalakiyê de bimênin girêdayî bi netewa xwe ve bi welatê xwe ve? Revenda Kurdî baş çalakiya li vê dê dike û piraniya çalakiya tekane ne grûpê piçûk pê dirabin, mixabin tevgera siyasî ne gelekî mutecawib e û Kurdê her sê parçeyê dîtirê Kurdistanê yê Rojhilat û Rojava û Başûr bi Kurdê Rojava re ne gelekî bersivdar in û yê herî baş bi çalakiya dirabê Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne. Weke mesel Kurdê Rojava bi gelek çalakiya rabûne, çalakiya Kobanê ya Roja Reş ya Komkujiya Amûdê ya ji bona Sykes Biko roja rojek ji bona rojek serbixwe yan jî ji bona piştgiriya serxwebûna Kurdistanê. Belê. Birêz Çalakiyên Belê. Belê. Derfet heye eger lûbê Kurd were damezrandin û rêxistin li revenda Kurdî. Kesên xwedan samanên bilind, kesên rewşenbîr, kesên siyasî eger heye derfet were derfet hebî werin damezrandin wê derê werin rêxistin? Derfet heye lê mixabin em ne ser hev in, em tarûmar in. Yanî çawa min berê got tevgera siyasî çiqasî jevketiye em û rewenda kurdî jî bi rengê tevgera xwe ya siyasî jevketiye. Derfet heye lê mixabin ew ew însanê ew mirovê mêr û camêr û zane hê di nav me de peyda nebûye ku bikaribê programekî bernamecekî ji vî ji vî karê te kerem kirî re gotî û teban ez dibêjim belkî lobîkî avakê ne tenê heme pere ne. Lobî divê dezgehê tê diplomasî hebin, ê siyasî hebin, ê seqafî, rewşenbîrî hebin, divê zane zimanê te hebin, divê di warê dad de profesorê te hebin, divê piraniya me em bikaribin bi Almana re an bi Ewropiya re eleqedar bin, bikaribin têkevin nav partiyê wa de. Yanî me me du çalakiyên mezin li vê dê kirin weke Komîta Kolnê. Ya ji bona serxwebûna ya ji bona Sykes-Picot ji bona serxwebûna Kurdistanê çalakiyê gelkî mezin bûn û namê me jî distandin. Lê ew name belkî ew mewzifê dereca karmendê sefaretê an karmendê wê dewletê yê dereca sêye çarê dihat nameya me rîsala me ji me distand belkî salka sorê efû ke salka zibaleya ewil ew pelka me têxiste tê de jî. Yanî bi vî rengê karê çalakî û hopa hopa em ê nekaribin tiştekî bikin. Divê karekî me yê stratejî hebe, divê rewşenbîrê me, zanayê me, welatparêzê me, mêr û camêrê me yê li vir dijîn bikaribin lev bigerin, bikaribin tiştekî nû ji vî miletî re teban bi hereka xwe ya siyasî re tev divê em karibin tiştekî nû lê bikin. Belê. Birêz erkê û revenda kurdî li wê derê çi ye? Çi ji wa tê xwestin û ta çi radevê bi erkê xwe dirabin wê derê? Erkê me yê herî esasî her malbatekî, her famîlekî yanî her malekî di mala xwe de bikaribê zarokê xwe bi zimanê wî ve bihêlê girêdayî. Bikaribê ew tiştê me yê baş ê ku di dîroka me de hene pê ve mênê girêdayî. Bikaribê tanê welew zirav jî bi neqeba we û welat de Berdewam tiştê herî baş ji me re em bikaribin ser zarokê xwe bisekinin ji bona yekcar rayê wa ji welatê we qut nebin. Yanî hêviya me ya herî baş her famîlyeka kurd zarokê xwe baş perwerde bike ser seqafe yanî rewşenbîrîk netewî, seqafetek netewî welatparêzî û her kes xwe li vê dê bibînê weke balyozekî kurda li vê dê dijî rengekî baş xwe bidê Ewropî ye. Biryar merkeza biryarê navenda biryarê di cîhanê de li Ewropayê tê standin û li Amerîka tê standin. Hinga em bikaribin xwe ser va bidin qebûlkirin ku em miletekî ji hedaretê, ji jiyanê hez dikin, em ê bikaribin pêşerojê de tiştê baş bikin. Belê. Birêz te bala min kişand ser perwerdekirina zarokan. Dê bav çi erkê waye karibin zarokê xwe biparêzin da ku zimanê xwe bêhtir ji bîra nekin. Çawa zarok di temenekî biçûk de wekheviyekê têxin navbera zimanê xwe yê dayikbûnê, zimanê kurdî, her wiha beramber vê yekê zimanê ewropî, elmanî yan jî welatê ku lê ne. Çawa yê karibin wekheviyê têxin navbera wan zimana de? Yanî tişta herî baş ku di hundirê malê de dê û bav bi zimanê dayikê bi zarokê xwe re biaxivin wa tim fêrî wê bikin. Yanî xeliya esasî mal e. Gava mal ava bê wê zarokê ava bê. Yanî û zêdetir jî rewenda kurd vê dê gelek komele hene, dersê zimanê kurdî hene gelek her kes Hewl bide ku zarokê xwe têxê va korsê zimanê kurdî de wê pêşerojê de ji we re baş bê. Baş e. Di pêşerojê de wê tu çawa dibînî? Pêşeroja revenda kurdî çawa ye? Tu çawa dibînî vê yekê? Pêşeroj tişta aniha em dibînin yanî bi rastî wêne hebkî reş e lê şeveqin çirûskin tê de hene. Mo hêvî dike îro Çînek mezin ji xortê me niha di zanîngeha de xwendinê dikî, têkilî hino hino bi Elmana re, bi Ewropiya re baştir dibin. Em dixwazin û em ê gelek em hewl bidin tev de ku va têkiliya bêxin di hewlê xebatê diplomasî de bikaribin xizmetekî ji miletê xwe û welatê xwe re bikin. Belê birêz dawî de nameya te çi ye, çi hêviyê te hene, çi daxwazî te hene? Hêviyê min û daxwazê min Xelkê me bi erdê xwe ve, qada xwe ve, welatê xwe ve mênê girêdayî. Bila baş bizanibin jiyana vê dê ya erê ez tim dibêjim cemî'ê wesailê refahiyetê hene lê esbabê refahiyetê di vir tune ne. Yanî her tişta baş ew e ku mihot welatê xwe de bikî û tişta dîtir bila xelkê me zarokê xwe berê wa bidine xwendinê, berê xwe wa bidine zanînê, berê wa bidine zankowa Mekteba bila fêrî zimanê Ewropî bibin, hemî zimanê Ewropî bi nefsel weqt fêrî zimanê xwe bibin ji bo nekaribin pêşerojê de xizmetekî ji vî miletî re bikin, siba yek li vê dê li Ewropa şehadeka xwe ya mezin bistînê dikarê welê welatê xwe ava bikî û gelek em zarokê xwe bi vê seqafetê mezin bikin. Em bihêlin ku berê wa tim li welatê wa bê û bikaribin rojekî xizmetê ji welatê xwe re bikin. Belê. Çalakvanê siyasî Fethullah Ehmed ji bajarê Dêrikê ye, ew jî yeke li revenda Kurdî ye. Em gelekî kêfxweş bûn îro mêvanê programê Rojbaş bûyî. Gelekî spas ji we re û ez jî kêfxweş bûm û radiwa we serkeftî bê û bimînin di xweşiyê de ser çava. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja niha jî navbereka biçûk em divegerin dam programê xwe bi re berdewam bikin.